پشتی 48 ساعتان هێزن سووریا دیموکراتیک ڕاگەهاند گۆ جارێکە دن کردیگەها سینەعا بگشتی کەتیە ژێر کۆنترۆلا شەروانên هەسەدێدا شەر bi piştîvanî ji alê balafirên Abadşî got avahiyên derdora girtîgehê armanc girt û hejmareke çekdarên Daişê li wê hatin kuştin. Berpirsê ragihandina YPG Siyamed Elî dibêje got hejmara êrişkarên Daişê bêtirî 100 çekdarî ne. Yani piştî sê roja dema goyek vî şerê giran dibîne diyar dibe got êrişekî Daeş nejreze êrişekî pirmezina pir berfira. Li gorî texmînê me kesên êrişkar jî nêzî 80 heta 110 kesin ê got ji dervê Hesekê derbasî Hesekê bûne û êrişî zindana xwêran kirine. Di nav de jinek şaneyên veşartî ê got bi xwe jî li derdora zindanê xwe bicî girtibûn. Rewşa dawî jî niha şer û pevçûn di texa Zuhur de ya bi navê Zuhur tên naskirin got Zuhur de yekîneyên antîteror dest bi operasyonekî pir berfireh kirine û wê texê ji çeteyên Daişên ên êrişkar paqij bikin. Li aliyekî din hata zanîn got hejmara kuştiyên Daişê zêde dibin. Li gorî agahiyan ji aliyê Hesedê ve got kuştiyên Daişê gihîştin heftê û du kuştiyan. Di nav wan de sîh cenaze di destê şervanên Hesedê de ne. Li aliyekî din Rûsîpiyên bajarê Hesekê ji Hesedê xwestin got bi baldarî şerê çekdarên Daişê bikin li taxa xwêran bi mebesta parastina sivîlan. Berpirsê ragihandina Hesedê Siyamed Elî ev yek tekez kir got dê şer bê lez bi pêş ve diçe ji ber got qada şer taxê sivîlan e. Na ew operasyon birengekî sivik bêlez de meşandin ji ber got rastî ew hem hejmara xanî û înşaatên got li wê derê pirin adî diye dibe got hinek sivîl jî li wê derê hene ev jî astangiyekê dê pîşa hêzên me bi baldarî bi benferahî pêwîst hek nêzik bibe da got ti ziyanên canî ti ziyanên li ser gel wê mentiqê çê nebe. Şopîner bawer dikin got ev mezintirîn êrişên Daişê ne ji 2019 ve ji dema şerê Baghozê de. Li aliyekî din sê endamên hêzên ewlekariyê jiyana xweş dest dan. Her wisa di roja sîyem birîndarên Hesedê hene. Hejmara giştiya şervanên Hesedê got jiyana xweş dest dane gihîşte 21 şervanî lê ev agahî nehat tekezkirin. Li gorî agahiyên cuda got hejmara birîndarên Hesedê bi dehane lê nehatin dest nîşankirin. Îro roleke pir mezin ya balafirên Abadşî têbkaranîn hin gelek xal ji roja sîyemîn de têne armanjkirin. Hejmara kuştiyên Daişê li deverên armanjkirî hîn ne diyar e. Li gorî agahiyan got derdora heftê êrişkaran hatine kuştin û hîn şer û pevçûn di derdora girtîgehê de berdewam e. Zana Umer dengê Amerîka ta xwêran.